Tuncer Bakiran hevserokê giştiye Dem Partiye me got van kêliyan de ew jî zindî bi te 24 re daxive ji ber ku agahiyên nû jî tên dayîn dibêje bi vê qanûna çarçove şûn de ku ji meclîsê derket şûn de wê di gava yekem de 3900 kes 3900 hevalên me dibêje wê ji girtîgehan derkeve bi vê qanûnê dibê wek gava destpêkê dibêje 75,000 lêpirsîn dosya hene dibê vana hanê wê hemû diber vê çerxê re bên derbas kirin 50,000 lêpirsînên veşartî hene 125,000 dosya wê ji vê pêvajoyê bandor bibin bi giştî dibêje rewşekî wisa wê derxîne holê dibê dive ku di qonaxa duyemîn de jî heya nehsidî yanî wisa gelek gavên ew jî çi dibêjin wek gavên di pişra jî pênase dike ji ber ku mijara 2005 jî hebû gotibûn beriya 2005 ew cezayên girankirî heta yan jî cezayê girankirî heta yê hepsê xistibûn ber vê meselê gotibû ev jî ev hejmar nêzî nehsit kes pênasetkirin wê ev jî pişra di gava qonaxa duyemîn de bê ew kirin niha hûn jî li derve ne min çima xwast vê bêjim hûn jî li derve ne rewşekî wisa heye hem di hundirê Tirkiye hem ji bo derve gelek siyasetmedarên ku çûn derve bi taybet dervê welat hemû ji ber lêpirsînan çêbû ji bo vegera wan jî her nîqaşek heye divê mijarê de jî agahiyê ji war tên an jî divê mijarê de amadekariyek heye Ya Birêz Bakiran na detaylı ku gotin ez bawer kim gelekî giring in yani ji ber ku divê pêvajiyê de esas gavên bêne avîtin pirsgirêka girtîgehê me got qanûnî ku heye na çima em hemî sürgûnîne çima em hemî derketin dervê welat çima bi 100,000 doz bi navê terorê hatine vekirin ji ber ku tel Tirkiye çi axaftin kirive derheqê de veke sûç hatê dîtin yani hevserok axaftin kiriye Tirkiyeleka hevserok sekinî ew wê doz ti tevlî çalakiyê demokratîk bûyî wek parlamenter te axaftinê xwe kirine fikir ramanê xwe anîne ziman li Tirkiye hemî kesê ku fikir raman anîne ziman êro di girtîgehê de ne yani îro mesele ne mesela siyasetmedaran ya kesê ku li sürgûnê ne yan li derve ne pirsgirêkê ji ber ku yasayê qanûnî li Tirkiyeyên pêwîstiya bi serrastkirinekê hene pêwîst e ev tişta pê were ku merit karî be vegere niha sûç her Kurdekî ku îro gotiye ez Kurd im dibe ku doz lê heye malekê Kurda ku tibekî doz lê nehatbe vekirin girtîgehê de kes nehatbe darzandin tune yani ji ber wê yekê ev pêvajoya hemî Kurdan alaqedar dike hemî yasaya alaqedar dike ji ber wê yekê gorî baweriya min gelekî giring e gotinê Birêz Tuncer Bakiran û ji vê ew ê encameke çawa derkeve dewlet pêwîst e gav bavêje di girtîgehê de bi sedan kesê nexweş giran nexweş hene yani gereke di nav malbatê de di nav nexweşxaneyan de tedawî hatine dîtin îro di girtîgehê de têne darzandin beriya niha bi du roja hunermend derbas dibe piştî 11 sala Nuwarîn li balafirxanê hate girtin erê do bi şert hate berdan lê dîsa jî ev rastiyekê ku îro berçav e basa pêvajoyekî dikî li divê pêvajoyê de astengî derdikeve ji ber wê yekê ku ev pêvajo bixwaze bibe bersivek û kesê li sürgûnê dikarî bin vegerin pêwîst e van yasayê ku niha em basa wê dikin yek bi yek bi rêzgirtin werin bi destgirtin û kesekî sûc nekiriye